Serkirdeyê Qesedê Rûsya û Îranê bi gurkirina Tirkiyê li dijî çekdarên wan li Kurdistana Sûriyê tawanbar dike. Dibêje, bi destê wan Tirkiye gef û fişarê li Qesedê dike. Mezlûm Ebdê Serkirdeyê Giştî yê Hêzên Qesedê di gotarekê de ku li pêş kombenda bi navê Xwendekarên Başûr û Rojhilatê Sûriyê beşdarî kiribû ragihand, gefên Serokê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan yên dawiyê dijî Qesedê bi fişara her yek ji Rûsya û Îranê hatiye. Ebdê serbar kir û got ku Moskow û Tehran dixwazin şerek li ser sînor bi Tirkiyê re were encamdan. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan roja çarşema borî ragihandbû ku Tirkiye dê planên xwe yên taybet li devera aram li Kurdistana Sûriyê encam bide, eger tu pêşketin derbarê devera aram û rêkeftina wan bi Amerîka re ta dawiya vê mehê bi dest nehatin xistin. Herwiha Erdogan tekez kir ku êdî lêdwanên derbarê devera aram li ba Tirkiyê ne cihê dilrehetiyê ne û ew daxwaza karekî berçav û diyar li ser xakê dikin. Tevî ku Tirkiye û Amerîka di meha borî de gihiştine rêkeftinekê derbarê devera aram, qonaxa yekem jê dest pê kiriye. Qesedê ji hin deverên sînorî bi çek û çekdaran vek vekişiyane, lê hîn jî nezalalî di gelek hûrguliyan de heye. Tirkiye li ser encamdana proseya leşkerî rijd e, ji ber ku li gorî Tirkiyê ew naxwaze sînaryoya Minbicê dubare bibe.